Rojavayê Kurdistanê û piştî şer û pevçûn yên ku di welatê Sûriyayê de belav bî, gelek rêxistinên mijûl bi parastina mafên zarokan peyda bûne û her wiha gelek navend weke navenda çand û huner ya ku gelek alîkarî bi zarokan re dike da ku wan dûrî axaftinên hertim li ser çekan û Daişê û her wiha dengê guleyan bike. Di roja înê de di 23 meha dehan de li bajarê Dêrikê û li navenda çand û hunerê şanoyek hat li darxistin ji aliyê grûpê Çira a şanoyê ya ku ji bajarê Qamişlo hatî û şanoya wan di bin navê oksîjen de hatibû û li ser rewşa penaberan de axivî. Lê gelo kesên perpirs li ser vê şanoyê kîne û her wiha mebesta wan ya sereke ji vê şanoyê çi ye? Di vê rewşa han ya xerab de gelo gavên weke vê şanoyê wê bandora xwe ya baş li ser derûniya welatiyan bike, gelo di pêşa roja Rojavayê Kurdistanê de wê gavên weke vê şanoyê berdewam bin, li gor derhunerê şanoyê Enwer Mihemed dibêje mebest ji vê şanoyê diyarkirina dûrbûn ji xaka welat neçareserkirin e. Ev şano ser depêşano sê kesayî ev her sê mirov got astengiyê ji welat dibînin ji ber zilma diktatoran ji ber êşa got dibînin civakê de direvin ji dervê welat armanca a pêşî wiya dawî mirov veger welat û mirov tiştê di welatê rast bike lê ji ber got penaberiye ji dervê welat ne çareserkirin e. û li gor nivîskarê şanoyê Mihemed Eşref Abdullah dibêje tenê mehîn ji kul û azarên milletê xwe danîne li ser tepê şanoyê. Weke şanoya oksîjîn helbete jiyana vîn mirovên rojhilata navîn bi giştî û Kurd bi taybet şanoyekî mezin e. Hema me raştî beşekî ji wê şanoya hanê beşa kul û derdên rojane, koçberî, pevçûn, nakokiyê navxweyî, nêrînên partiya neyiteng, nenêzîkirina biratiyê li hevdû millet gelekî bandor bû pê. Ji ber got me desta avêtî kul û derdê wî jiyana wî rojane me bar kişandî ser wêne û bi şêweyekî akademî zanistî medanî ser dike ji milletê xwe re. û li gor kesek hazir li şanoyê dibêje ku şano gelek bandora xwe li ser wan kesan kiriye yên ku li şanoyê hazir bûyîn. Rastî şanoya pir bandor bî gelek rêw û rêbazê wên hebîn. Ew qasî bi bandor bî ku ti şanoyê de hate diyarkirin kesê me ji vî welatê revîn ji ber ku dewletek desthilatdar hebî tim û tim wek matreqe destî wî de bî û seraserê millet hildayî bî. û di dawiyê de bi dengê çepikan û bişkurînên zêrîn li ser rûyên zarokan şano xelas bû.